Erzane, var erzane, var erzane. 1,5 domates, 1,5 salatalık, 1,5. 2 milyon kabak, 2 milyon. Kekê li bazarê haziriya ziftanê gelo çawa ye? Haziriya zivistanê heye pir e, zêde ye. Çimkî zivistanê însan belkî kar tine be, belkî îş tine be. Ji ber wî tev tev ji bo zivistanê hazirî dikin. Belican, firingî, bîber, îsot komple yani haziriya zivistanê heye zêde ye jî. Haziriya zivistanê gelê me Amedê bi aboriya wî çiqasa kêm be jî dîsa ji bo ji bo ji xwe re ji şexsiyeta xwe re fedakarî dike mesela kêmaniyê xwe ê ferz dike ê ne ferz dêle mesela ama dîsa jî ji bo nê zivistanê re amadekarî heye pir heye. Haziriya ziftanê abê ez çawa bibêjim haziriya ziftanê wisa sankî pir feqîr in madî dirûma wan sankî tune nin. Yanî zor e bence de. Erê yanî bence dirûma wan ne pir xweş e. Fikir wan dewam be se dirûma wan ne pir xweş e. Wela gelê me nikare pere tine nav miletê de. Vî de vî nexweşiyê ye û dibê tu derê li ku dibê dolar zêde biye. Poşet me 12 sal biye 15 milyon. 15 milyon. Tu derê li ku dibê dolar zêde biye. Tenekayak biye 210 milyon. Ber wî para gawa tine be milet zorluk dikişin. Yani eşya buanın ha, para tine ha, ekonomi tine ha. Erzane, var erzane, var erzane. 1,5 domates, 1,5 salatalık, 1,5. Alî gelê me de haziya zivistanê dikin. Sala parînkî tişt biha bû tirsiyan ana daha zû destpêkirin daha zû diqedînin wayê. Ewa xwe berda ew dikin yanê ew haziriya xwe ya zivistanê dikin. Heye ji xwe re pir distîne milet ji xwe re haziriya xwe dike. Ercan e ji bo wî her tişt ji xwe re dikirin û belaş e jî. Gelo ana fiyatê tezgeha bi çi ye? Yanî mesela ku pîvaz bi çi ye, kartol bi çi ye? Hûn karin ji me re bêjin? Kartol duda ye, pîvaz duda ye, fiyetê wî normal a bê yanî gora halê normal e. Fiyetê wî xweş e. Însanê me em pirê wan madûr yanî pir dere me ezik mezik vediqetînin pirê wan derê wana digirin. Firingî yek û nîv e, qarpûz bî biçûk e. Ê malê baş pîs değişmiş dibe ew e başka û bî de market ketine çinarê tamamê pîvaza qapat ke halê de ez pîvaz bîr 400 e mecbûr li vir bidim di do. Wela fiyatê wan ana normal yanî li gora Xelkê me li gora ku vanê çîn dikin, vanê top dikin, fiyatê wî normal e yanê. Wele fiyeta bazarê bîber ercan e, xiyar ercan in, her tişt ercan in. Milet ji xwe re distîne yano gucê miletê daye û milet distîne ercan e, baş e. Fiyat genel anlamda aslında normal e. Mesela par balecan li dora sê û nîva bû, bîber jî li dora sê û nîva çarawan bû. Ama îsal ji ber ku aslında genel anlamda ku aslında îştine miletê pir xwe da qirsalê û xwedan tarimê û xwedan firingiya bercana îsota yani înkî di vir de üretim zêde bû. Ji ber wê asta însan emekê ku dihedin qarşiqa wî jî aslında înkî nagirin. Ama yani ji bûnê tüketici ji bûnê evê ku însanê ku ditsînin Tên pazarê ji bo wan uygun e baş e. Fiyat gelekî baş e îsal. Yani ji ber wê jî hazirî ji weka her sal daha zêdetir e.